Em kiçke bûn gelek. Yani teqrîben pêşî şestêş me êk û duê nosî. Yani dişêm bijme te 58ê 57ê me êk û duê nosî. Em her du beristayê xeyata bûn. Em her du beristayê xeyatê bûn. Wa me êk û du nosî. Wî bi xwe şût kir, min dikana xwe hebû, wî jî dikana xwe hebû. Belê dewama ev teqrîben heta 60 saliye heye em gelek de. Piştî şêstê me çûn bû heware bûne ku dibêjin navê dewletan û piştî me çi münasebeteke ba eid hat ba neverozek hat ba da geynêk da pêk ve cilket keyne ber pasa birê me pêk ve çi me çi ğayet vênîne beşêrê çi ğayet vênebin biraderî navî hata serî çît. Em qedîm keyfa me pêk tê. Hevalîniya nûka biya ma maslahat. Maslahata min gel te bîtin ez û tu hevalîn. Gel maslahat nema herek bi xwe diçîtin. Eger rojekî ez neyme dukanê ew dê te telefonêke tu bû nehatiye dukanê tu yê nexweşî eynî ez jî û Eger nehate dukanê ez jî dê telefonêke mam mam Seîd tu bûna dukanê tu yê nexweşî xêr e Hûn dibêjin min filan şola yan ez ê çûm sefre an ez ê çûme doktorî an biraderîniya me nûka hû ye. Me ew kes biraderîniya nûka hemû saleke du salan gayeteke heye. Yê nûka me çi xwe vênîne. Qet temaî min çi çi donya wî ji temaî de zanim te şereza hoca ez ê şerezayê tebîetî bîm bû dikêşî te hata serî em lêk nakevîn. Lêk nakevîn. Dê hata serî çi. Ma hata ji naj nûka saleke du sala xweşa gayeteke dibînî lêk tehsîn. Uca rabûn yek. Çi cor em li kays nebîne. Hendî min xwe fam mondiye. Sefra em pêk ve çûn deweta me pêk ve şûl kirî şevê Remezana domînîn heta saet duyê şevê me me şûl dikir heta wextê paşî vê. Piştî herîkî daşte mala xwe daşte bo em paşî ve xwe tûn da bi xwe îsrahetê ketin. Roja paştir dayîne bi dikanê biraderînê û sohbet û keyf û Bijnevane wekû me sedîq el umr. Biraderê biraderê emriye. Ne biraderê salekî û du sêyona ya emriye. Bi pêk ve cihekî da û axeke û xakeke û hemû şila şemê gelek de madewiye ve manewiye.